Doktor Elî Şahîn pisporê nexweşiyên hinavan ji bajarê Kobanê li gel min e. Doktor bi xêr hatî ev çi nexweşî ye doktor? Belav bûye û xetera vê nexweşiya ku niha belav bûye çi ye? Şev baş, şev baş kek Dilbixwîn, spasiya we dikim ku we hîro bi me re tewasil bûn ji bo ku em kanibin tewayekê bi milet gînin ji bo ku hîro wek hûn zanin li Rojavayê Kurdistanê û li bajarine dinê vîrusek belav dibe ye lê yan heta niha heta hîro ew vîrusa nate naskirin. Bi rastî li cem me li Kobanê bi xwe ti haletê hane mirinê ji ber vî vîrusî belê nekirin. Lê yan teqrîben 5 ro 6 roj bûne. Vîrusek belav dibe ye wek vîrusekî em bêjin wek grîpê ye, wek korona ye, wek vîrusê hana ku me berî demekî jî nas kirin. Lê yan heta niha em nikan bêjin va vîrusa çi ye û tebîetê vî vîrusî çi ye. Wek we deng kir li ser vî vîrusî li Sirînê, ew jî bajarekî tabiî Kobanî ye. Li Sirînê teqrîben danze 13 hale ji vê vîrusî nêv zarokan de belav bûne. Jî zarokek em zanin 100% wefat kiribû. Bi rastî va zarokê hane ku gihîştibûne xesta Sirînê em pê re dibînin Meşfel Heyet vaya nexweşî bi rastî îxtîlacat çêdikirin. Yani dikevine germayeke mezin, solixê wana teng dibe, vereşî çê dibe, nêvê wan darê ye. Ew jî wek vîrusekî ku demê berê belav bûyî di nêv milet de wek vîrusekî korona ye. Em li cîne dibîsine ku va vîrusa pir nêzikî wek bi erebî dibêjin influenza tiyur ew influenza xenezîr. Pir teşbîhê dibe ji bo ku arad niha tiştekî Ney em bêjin hîdî hîdî dest pê bike. Nişkav de dest pê dike di hundirê 24 saeta 48 saeta de zarok jiyana xwe ji dest didine. Ji bo vî tiştî yanî em di tirsekê de ne bi rastî. Doktor, çawa yek dikare xwe ji vê nexweşiyê yan jî ji van vîrosan biparêze? Kek Dilbixwîn wek hûn zanin nexweşiya hana vîrusî gişkî Vana gî bi mewsimî ne yanî wek hecmakê tên vîrusî grîpê wek hûn zan her însan pê dikeve. Lê yan rêbazên hane ku em xwe jê biparêzin wek we li ser deng kir em kanin cî hane ku milet tê de kom dibe tecemuatan dibistanê hane ku zarok tê de top dibin muesesatê hane ku zêde milet tê de top dibe em kanin kêm bikin. Heta ku em vî vîrusî nas dikin û em kanibin qeder li îmkan kanibin rêbazên hane ku em parastinê jê re bêli bikin. Lê yan em zanin berê jî û nû jî vîrusê hana wanî terîqê kontaktê ku heger di însan kanib bi hev gîn yek jê nexweş bê însanî din pê dikeve. Tecemuatê hane ku milet zêde kontakt dortê wana de çê dibe, zêde digêne hev belav dibe. Wesaîlê wiqayê hûn zanin teqîm heye destê xwe bişon berî xwarinê, piştî xwarinê, berî ku hûn ji mal derkevin û piştî ku hûn vegerêne mal lazim e cilê xwe biguhêrin, destê xwe teqîm bikin. Va tiştana yanî rolekî mezin distînin ji bo ku va nexweşiya belav nebe. Baş e. Kesên ku nexweş ketine yanî me got Berî nexweşiyê yek çawa dikare xwe jî biparêzê? Kesên ku nexweş ketine, dermanê ku bi kar bînin, mesela neçûne ser doktor yan jî ne li nexweşxaneyê ne lê li mal in. Ew divê çi bikin? Nexweş in, li mal in. Divê ew çi bikin? Bi rastî kek Dilbixwîn em dûm dixwazin bi milet naskirin bidin yanî nexweşî derecê xwe hene hê sivik e yanî tu kanî bi mucered em bêjin îlacekî sivik bibî xafet herara bibî zuhuratan vexwî dikanibî sewailan bi kemiyatê mezin vexwî dikanibî li mal xwe dabit bikî va baş e heger ku tu sivik pêkevî lê yan wek hûn zanin ku nexweşî dina giran dikeve ku êdina sewailan wan da dike vereşî çê dibe nêvê xwe darê û heraretê xwe da nakeve tu lazim e bi merkezî me yê hanî tenduristî tewrî nêzîk gê ji bo ku karibin ji te re riayê sihiyê teqdîm bikin. Ji bo ku nexweşiyeke germayî wek min got li Sirînê li wê der îxtîlaç çêbûbûn dibê di hundirî 24 saeta de tiştekî xwe tune bê. Niha ji heraretê xwe re bû danakeve û îxtîlaç bûye û wanî jî yanî wefat kir. Yanî di wexteke pir sivik de wefat dikin. Va jî delîlê ku însan zêde xwe biparêze û hezretê xwe jê re bike. Yanî ku heger sivik be însan kanê sivik îlac bike, lê yan ku giran bikeve kê îcbarî va nexweşa here. Dike here xestexaneyê keva here nexweşxaneyê ji bo ku kanibin jê re îlacekî teqdîm bikin siwaen îlacê xwe yê fema wî bê îlac bes hebin yan jî îlacekî werîdî bê kanibin sewailan jê re tewîd bikin pêşbirê lê bigirin ji bo ku lê giran neke. Doktor baş bû te got ku li Kobanê haleteke bi vî awahî ya vê nexweşiyê tune ye. Dermanên pêwîst li cem we hene li Kobanê? Bi rastî kek dil bixwîn nexweşî ne ê korona û ne SARS û ne sehaya va tişt miştana wek hûn baştir zanin. Te îlacekî hanî wiqaî kamil ji bo emradê vîrusê heta niha li dinyayê natî peydakirine ji bo ku va vîrusana fetre ji fetrê dem ji deman xwe diguhêrin tefara tê de çê dibe vîrus tê guhêrtin yanî gotin niha li Reqayê 15 zarî wefat kirine li Tebqayê her wiha du zarî sê zarî wefat kirine li Sirînê zariyekî me wefat kirê yanî li vê derê heta vîrus nate naskirin ji bo vî tiştî Îlacê vîrusan gişkî û yanî parastinê me ji wan va rolekî mezin distînê. Yanî li vê derê eye îsabê vîrusî ye çi nexweşiyên vîrusê hene berî giyan sewail pê gerek in xafîdat herara pê gerek in. Va jî li her derê heye yanî ne ku tune. Lê yan em ji çi ditirsin her vîrusek ku dikeve canê însîn Tişt ne li pê xwe çêdike yani îxtîlatatan em dibêjin bi zimanê erebî çêdike. Ku bes întanekî meha wî çêkir vereşî pir dibe nevê xwe pir darê va jî dikeve tişfafê va zariya dindirî 24 saeta 48 saeta da wefat dike. Û ê mezin bi eyn latîbar em kê bibine yani mezin jî ku heger dindirî du roja sê roja da îlacê xwe nebir ew jî dikeve tişfafê dibe ku dikeve îxtîlacê dibe ku meşakil nedinê çêdike wek iltîhab sehayê em pê re dibên meningitis dibe ku jê re çêdike. Va jî yanî tehlikelî ye, pir xutûra alî ye li ser nexweş çêdike û yanî digîne halet wefat. Gelekî spas Doktor Elî Şahîn pisporê nexweşiyên hinavan ji Kobanê mîvanê me bûyî.